Ev pêngava KCK'ê dest pê kirî wek civaka Êzidî, wek tevgera jinê Êzidî em jî xwe tê de dibînin û em jî pa xwe jê digirin hetanî di hemberî dagirkeriyê, di hemberî êrîşê heyî, di hemberî planamê heyî, di hemberî van komplo ser serokatî, van tecrîdkirina ser serokatî em jî hemlê dixwe jî, em jî çalakiyê dixwe jî wek tevgera jin em jî berdewam dikin. Em heta azadiya Rêber Apo dest xwe ve neynin, em wek tevgera jinê Êzidî em jî em jî xwe azad nabînin. Em jî ji bo wê jî hetanî azadiya Rêbertiyê em jî berxwedaniya xwe bîtir ew bikin li her milî de. Çi tiştî ji me bête xwestin em jî ser piya bin heta azadiya Rêbertiyê heta pê ve girêdayî xweseriya Şengalê. Em li dest xwe ve neynin, em jî tevlî pêngava KCK'ê ragihandî, em jî xwe tê de dibînin û em jî behra xwe jê digirin û em jî piştgiriya wan dikin, em bi hev re hene. Em bi hev re hene û heta serketinê jî em ê berdewam bikin, çi milî de, çi alî de em ê van êrîşên hewayî jî û êrîşê siyasî jî em ê vala derbixin. Yanî ji xwe heta azadiya Rêbertî em dest xwe veneynin zaten ew ê li her alî de ne tenê ser Şengalê wê di her alî de her çar parçe Kurdistanê êrîş wê daha berdewam bikin û ew ê daha xurtir cî bibin. Em jî di beramberî êrîşa çi hewayî, çi siyasî, çi planamê dijmin, hevkarê dijmin û dijmin jî bi hev re pêk tînê û planame dike em jî berxwedaniya xwe bi çalakiyê xwe bi sekna xwe wek tevgera jin wek jin em ê vala derxin û em ê dîm em ê bêjin em ê kêleka fikr û ramanê serokatî ne heta dawî. Em hêvî ji miletê xwe dikin ji bo êzidxana xwe, ji bo miletê xwe, ji bo YBŞ'ê û YCŞ'ê û ji bo Serok Apo Serokê Kurdistanê rabine ser xwe û mudahre çê bikin û ji bo azadkirina Serok Apo serketinê ji we re dixwazin. Serî de serxêrhatina we dikim û em wek wek wê biryara keçekê day keçekê day ew biryareka bi serê xwe bû tam li wextê xwe de bû ka heke miletê heke miletê Kurd rabê ser xwe wek rabê ser xwe tekoşînekê bike yanî biryar Biryarekê bide ka miletê Kurd rabête ser xwe li beranber faşîstê Erdogan ka divê miletê Kurd qir bike. Yanî em wek daxwazê ji miletê Kurd bikin ka miletê Kurd rabe ser xwe tekoşînê bike, beranberî faşîstê Erdogan bisekinê tekoşînê bike. Heka hezarê sala ka divê wek Divê miletê Kurd qir bike, dijî miletê Kurd, zimanê Kurd ev Erdogan derketiya divê Osmaniyê nû bike û yanî neheqiyê miletê Kurd dike heka ew bo 21 sal Serok Apo avîtiya zîndanê yanî besa heta heta kengê miletê Kurd bêdeng mînê yanî biryareka ciyê xwe de heka miletê Kurd rabête ser xwe Tekoşînekê bixwazê yanî jiyaneke azad bixwazê yanî bes heta kengê wê wê bimînê li vî halî de û em weke miletê Şingal em jî ser xwe bisekinin azadiya Serok Apo, azadiya miletê Kurd e, azadiya Êzîdiya ye, azadiya çayê Şingalê ye. Wextê ka miletê Êzîdî ketiye wê tengê de ew milet ew Şervanê di azadiyê ê demokratiyê hatine ev milet azad kirîn em yanî em ê em ê heta dawiyê em ê li pişt wê biryarê de bin biryara keçekê dayika em yanî em ê beranberî faşîstê Erdogan bisekinin tekoşînê bikin û em ê xwe mezin bikin em ê xwe bi rêxistin bikin yanî zilmî û zoriyeke li ser miletê Kurd îro dimeşînê miletê Kurd Jiyana azad dixwaze û ew Osmanî nahêlê nahêlê ka xwe bi rê ve biba. Yanî dest pê kir li bîstî heyva bîstî heyva di do 2018 kete Efrînê de dagirker kir Efrîn û îro dixwaze Kobanê dagir bikir bika û dixwaze milê Şingalê de bê Başûrê Kurdistanê wê daye ber xwe. Yanî heta kengê miletê Kurd wê wisa qebûl bika. Miletê Kurd îro hatiya dem dem hatiya. Miletê Kurd rabe ser xwe, helwestek jî xweya bê jî derkevê. Heke vê faşîsta Erdogan qebûl neke, vê dijminê asasî yê zimanê Kurd neda qebûlkirin. Heke hezarê hezarê êd milet ke ji Efrînê koçber bûn derketin li dinyayê ve derketin wê hatin Şehbayê ve mixeyim çêkirîn. Yanî ev ev Erdogan çi dixwaze ji vî miletê Kurd, zimanê Kurdî. Yanî xeteriyek wa hey ser Başûrê Kurdistan jî, Başûrê Kurdistan heka ranebo ser xwe û wek gotî dem dema azadiyê ye ranebo ser xwe ew û miletê Kurd ê Başûr xasetin Başûrê Kurdistan heka li wî halî de ma ew ê weka miletê Efrînê û miletê Kobanê wek 2014 ke çilo DAIŞ êrîşê Şingalê kir, ew Erdogan ê faşîst ê divê Başûrê Kurdistanê jî wisa dagirker bike û ew çekdarê qirêj ê ke baz dayîn ji her dewletê her dewletê ketiyên tevlî DAIŞ bûn wê li Başûrê Kurdistan de pêk bîne û miletê Kurdistan ê Başûrê Kurdistan wê tengav bike. Yanî em dengê xwe careke dî digihîne Başûrê Kurdistan. Miletê Başûrê Kurdistan dem dema azadiyê, dem dema berxwedaniyê ye, dem dema helwesteka ka miletê ê Kurd li ber xwe bida. 2017 întîxab çêbûn, Erdoganê yekem ke berî ka serî hildayê ke gotî ez dewleta Kurd qebûl nakim. Yanî bila hema ji wê rojê zanibin miletê Kurd bila Bila dijî Erdogan derkevin. Haka naxwaze miletê Kurd serketin, pîşketin li ba çêbê, serketin li ba çêbê. Haka wek karibê xwe bi rê ve biba. Yanî here here pirsgirêka me a esasî a Başûrê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan, a miletê Kurdistan her çar perçê Kurdistanê pirsgirêka esasî dewleta Osmanî xaseten ev Erdogan e. Em çalakiyên me çalakiyên me berdewam in û em ê çalakiya bikin heta heta dawiyê. Em careke dî wan êrîşê ê hovana qebûl nakin qebûl nakin ser ser miletê me ser Şingalê û kî de ser kê dera Kurdistan bê em qebûl nakin. Em careke dî xwe wan wek çekdarê wek hêzê tarî, hêzê nexweyayî, hêzê êdka ê piştgiriyê Erdogan em Em jî re qebûl nakin, em ê li ber xwe bidin. Yanî em em giştîne wê astê em ê em ê şerê şerê her dijminî bikin. Çi dijminêka dijî Şingalê derkeve, dijî miletê Êzî derkeve, em ê şerê wî bikin. Yanî ma em wek ma hêzek çêbûye em nelxe ma parastina ka yek bijî em ez ê te parêzim na. Parastina me heye ez karim xwe biparêzim em nel Em nelxema a wî wî çekdarêka dijminekî î tarî ji min re çêka, î nexweya ji min re çêka, em nelxema wê hêzê ne û parastina wan in. Heke miletê Êzidî îro karî xwe bi rê ve biba. Wextêka wextêka çalakiyên me em ê çalakiyên xwe em ê berdewam bikin. Her her hêzeka Her hêzeka yanî wek dijminatî li me nêrî, li Şingalê nêrî, em ê bersiva wî din û em ê pêşberî wî sekinin, em ê hesab kin weka weka dijminê êka 2014 êrîşî Şingalê bike, em ê wisa hesab kin.